لنافچەیا ڕۆژاوای سەرێکانیە جارێکردن شارێکی گرم دەردیکەوە هولێ. داعشش بۆ قەسکردنا یەکینیان پاراستناگەل لە تەمیری ئێریشنگران ئانی سەر گوندێ تێلخەنزیر نافچەیا سەرێکانیە. یەکینیان پاراستناگەل بەرسڤێ ددن. کامیرا دەنگێ ئەمریکا بەرێ خۆدا جەبهەیا شەر لە تێلخەنزیر. ev cebhat Tilxenzîrê li vê devera hankê hinek ew êrîşin Daişê kirdin ser Rojavayê Serêkaniyê da ku ew deverên êrîşin yepekê li deveran Tiltemirê hebekî serxwesivik bikin ji ber wê jî ev berên şer li Rojava û başûrê Rojavayê Serêkaniyê hatine gûrkirin hinekî. Ravrodi. Li cebheya şer li Tilxenzîr du şervanên yekîniyên parastinagel yên welatiyên Amerîkî li wir bûn û nav çemberên şer de şerê xwe dikirin. Navbera hevala tepe 5 metre. Are they cross to the border? Are they cross to the border? It's coming from Turkey side. عربة ويا بيسو الشيء عربة ويا بيسو الشيء هدي شو بوشتا يا سيارة وين ربيع You're seen, Jay. Yeah, well, I'm way off range. Yeah, I know, bro. I know. We need to get a map on you. 1, 2. لسر درێژاهەیە başûrê herêma Cezîrê bi giştî şerîngiran di navbera yekîniyên parastinagel û Daişê derketiye Holê. Şer niha di heman demê de li van navçeyan heye. Holê, Tilbirak, Tilhemîs, Tiltemir û navçeya wê û niha jî şer pir giran li navçeya Serêkaniyê derketiye Holê. Zana Omer dengê Amerîka. Serêkaniyê